Çend pir huner gotî her sê rabûn çûne der. Nayê te hed û hîsabê mucîzat muxteser min gotiye nat û sîfat. Dê çi bêjim natî zatê enwerî ê ku alem cumle bo wî çêkirî. Munekis bûn wê şevê hindê senem agirê faris bi midê bû edem. Taze eywan xane ê noşî rewa rast û çep her ca û lerzê nagihan. Şad bû kenge çardejê çûne xwar Xewf û tirsne kate kisra bê qirar Behrê sava çikya hişk bû nîhan Wadiya nafîn sema wa bû rewan. Ez serê hindî milûkan tac dike Zêde li bê tirs û fikr û zelzele Der duşembeh donzdehê ewel rebî Salê fîl hat ew hemlê bedî. Divê secde bir her wê demê an nûrî can dest hêlî nan din be sû wê asîman. Gava ku Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam ji diya xwe bû, çawa ku ji diya xwe bû Xwedayê alemê xulqiyeta wî kir, ji Xwedayê alemê re secde bû. Serê xwe ji erdê rakir, destê xwe bilind kir li asîmana mêze kir. Divê pare ewrek pare ê ewrek spî ez asîman hat û hilgirtû ji min xaîb bi wan. Piştî ku Hezretî Pêxember eleyhî selatû weselam ji diya xwe bû serê xwe da erdê secde bû, destê xwe bilind kir li asîmana mêze kir, ew mêzekirina wî bû perçek ewrê spî û li asîmana bela bû, divê ji ehlê xeybane hatin Hezretî Pêxember eleyhî selatû weselam girtin ji cem Amîne birin xaîb kirin, wenda kirin. Gava ku hatin, hate we medhûn û pê çayê kehîl. Divê gava ku hatin hinda Hezretî Amîne, Hezretî Pêxember duhn kirin, pêçan çavê wî kil kirin û hîna nû girtin û ji ber Amîne wenda kirin. Pare ewrek dê gehîştê bû delîl. Gava ku Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam ku de diçû, ku de dibirin, perçekî ewrê spî dibû delîl, dibû rêhber ji bo yê Hezretî Pêxember ku her kes bizanibe ku van xaîbana vî gedeyî vî yanî ku Hezretî Pêxember ku de dibin ji wan re dibû delîl belû dikirin. Hetanî roja qiyametê jî elametê Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam gava ku li ku be wê perçekî ewrê spî li ser serî wî be. Girt û bir lê hate guhê min ev xeber. Hezretî Amîne dibê gava ku hatin gedê min ji cem min girtin û birin yanî gava ku Hezretî Pêxember birin dibê dengekî hat guhê min. Girtî wî dunya seranser behr û ber goviya dunya seranser behr û ber temam zeft kir elden kir. Hate ve sipî pare ermijek digel piştî ku gotin viya dunya seranser behr û ber girtî dibê mijekî di rûyê erdê de çêbû wê mijê ba le'l û wek şehd û esel eger ew mij batana xwarin Wê weka hunguv şêrîn bûna û ji xwe ji şîr jî spîtir bû. Lê belê xweş hate guhê min ev nîda. Hezretî Amîne divê dengekî xweş dîsa hat guhê min, pêk vezanî xelqeha yê enbîya. Got temamê mexlûqê Xwedayê alemê bi vî gedeyê min dizane, bi vî sebiyê min dizane ku wê çi zat jê derkeve, wê çi mezin jê derkeve. Min dîxanî bû ji teyra reng û reng. Hezretî Amîne dibê gava ke ew ê Xwedaya alemê Hezretî Pêxember bide min, dibê reng bi reng teyr hatin ketin xaniyê min. Ew cê ke dê tê de biwelidin tijî teyrê teyr bû. Dur ji zumrûdan û hem yaqût û cend. Ew xaniyê ku Hezretî Pêxember eleyhî selatû weselam tê de ji diya xwe bûyê, ne weke vana van xaniyê me, weka van qesr û qonaxên me nebûne. Xaniyê wî temamî wî ji ziberceda bûne, ji lu'lu'a bûne. Ji beydaê spî bûne yanî çiqas zibercedê spî, zibercedê sor, lu'lu'ê sor û spî. Ji tiştekî pir kîbar, pir xweşik Xwedayê alemê çêkiribî, Hezretî Pêxember di wê derê de ji diya xwe bûye. Paşê hatin sê nefer lê her yekî. Hezretî Amîne dibê piştî vî hawayî dibê sê heb zilam hatin, husn û sûret mîslê qursa rojekî. Husna wechê wan, sûretê wan weka qursê rojê şu'le didan. Yekî der destê û mesîne yekî teşt dibê yek di destî wî de misîne bû di destê yekî de jî teşt hebû. Yekî anî came ê spî ez biheşt. Dibê yekî jî qedehkî spî weka tasekî mezin ji camê di dest de bîye ji boyê ku bînin Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam bişon. Heftê caran şûştin pêçan pir pir huner. Divê heftê carekî pir xweş dihatin Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam dişûştin, dipêçan û diçûn. Gotî her sê rabûn çûne der. Amîrek bi gavek dihatin Hezretî Pêxember dişûştin, dipêçan, dadanîn cî wî û her sê radibûn diçûn derve milet dî ku de diçûn. Nayê te hed û hîsabê mucîzat. Nayê hed û hîsab kirin mucîzatê Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam. Muxteser min gotiye ne't û sifat. Yanî çiqas kîtabê ku di dinyayê de hene, çiqas misenefa ku kîtaba çêkirine, temamî wî di wesfê Hezretî Pêxember de eleyhî selatu weselam bê gotin, dîsa kîtab û qelem wê biqedin, defter di dinyayê de namîne, wê dîsa giştik biqedin. Eqwa ku mucîzatê Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam pir in. Dê çi bêjim ne'tê zatê enwerî? Dibê ez ê çi wesf û sîfetê zatê enwerî ji we re bibêjim, ê ku alem cumle bo wî çêkirî. Yek ji wan mucîzate ev e ku Xwedayê alemê ji boyê xatirê wî temamê alemê, temamê dinyayê xulq kirî, çêkirî. Hema yek jê ji mucîzatê Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam ev e vî bizanibin. Min ekis bûn wê şevê hindî senem. Wê şeva ku Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam ji diya xwe bû, temamê senema ekis bûn yanî tîk bûn, şikiyan, qelibîn. Agirê fariz vemirî ya bû edem. Agirê fariz çira wî jî yanî vemirî, yanî çawa vemirî? Yanî çû bû tune, bi derkê de ser hev de xira bû, bi ser hev de hedimî bû tune. Taze taze eywan xaneê Noşîrewan. Noşîrewan merivekî zengûn bî, xaniyê nû çêkirî, qesn û qonaxê nû çêkiribû, heywan û û serayê nû çêkiribûn. Gava ku Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam hat dinyayê, rast û çep hejiya û lerzê nagihan. Rast û çepî û lerzek pê ket, zelzele ket navê heb li ser hebê nama giştikî wî çûn hedemê bû tune. Şeq bû kenger çarde jê çû nexwar. Kenger. Ew jî mezin kî ji mezinê wan bûye, ji mezinê kufara bûye, divê ew jî di ortê de şeq bû ji qehrana, ji hêbeta, şeq bû, 14 hebê ku di cem wî di nava cemaeta wî de hazir bû, ew 14 heb jî bûyî kengeriyê di erdê de çûn xwarê wenda bû. Xewf û tirsek hate Kisra bê qerar. Xewf û tirsekî pir mezin di nava wan de çêbû, qelbê wan gişa şikya, giştik poşman bûn ku hatine rû dinyayê. Behrê sawe çikiya hişk bû nîhan. Wa'diyana fîl semawe bû rewan. Heta ku Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam nehatibû dinyayê, behr, kanî, bîr, newala da av tune bû. Gava ku Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam hat dinyayê, temama besta, newala, kaniya, bîra ba hev kir, temama mizgîna da hevdu, av di hundirê wan de meşew û mizgîn dan hevdu kêfxweş bû. Ez serê hindî milûkan tac diket. Divê ji serê milûkê wan, ji serê mezinê wan tacê wan virvirî, tacê wan ketin xwarê ji serê wan. Zêde bû lê tirs û fikr û zelzelet. Zelzela wan, tirsa wan, fikirbozuxlixiya wan li wan zêde bû. Ey gelî cemaeta misilmana! Derdûşembe duwazdeh ê ewwel rebî. Eger yek ji we bipirsê bibêje gelo Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam çi wext hat rûyê dinyayê, di kîja rojê de hat rûyê dinyayê, di kîja mehê de bû, di kîja salê de bû? Hûn ê bibêjin di roja duşemê, di donzdê Rebî'ul Ewwelê de Xwedayê alemê xulqiyeta wî kirî hatî dinyayê. Salê fîl hat ew hemlê bedî. Sala ku fîl hat dinyayê wê salê Hezretî Pêxember di hemla diya xwe de bû. Ey gelê cemaeta misilmana ev ya ji bîr nekin. Yanî hûn bizanibin roja duşemê di donzdeh Rebî'ul Ewwelê de Xwedayê alemê xulqeta Hezretî Pêxember kiriye. Û di wê sala ku fîl hat Mekkê, di wê salê de jî Hezretî Pêxember di hemla diya xwe de bûye. Rabû Ebdulmuttelib têket seher, gote me dî Zemzem ket ruknê hecer. Ke'be çû secde mibarek bû meqam, rukn û ban û beyt lê dikir selam. Rukna Allahu Ekber jê dihat, hate mizgîna Muhammed esselat. Pakî bûm ez Lat û Uzza û Senem, hat Ebul Qasim şehê Alî Elem. Rast û çev xwe ji hate zîba Erxunûn, lê Muhammed hat û gotibûn ser mixûn. Hatin îbrîq û legen misk û gulav, Ka'be şuştin ma me heyranê tewaf. Ez bi derketim ji babê Şeybe zût, Min Safa û Merwe dîtin der sicûd. Belkî dar û ber ji feyda layê mût, Caena Ehmed Resûlullahî got. Hat ewazek eya mezinê Qureş, ew çi tirs û lerzîye ey tîbê eş. Rabû Ebdulmuttelib xweş hat temam, teyrekê mazin li balê ceng û bal. Bihna Fîrdewsê ji hucra Amîne hat û deringavt û boya Sakîne. Amîne got, Amîne hat û ewî jê kir sual, Kanî ew nûra digel te ey şepal? Amînê got Mewlûda mezîn hatifê navê Muhammed got Emîn wê di xewnê da diye nûra mibîn ger divê tim tu bibînê dê bibîn. Revd Ebdulmuttelib bû dîtinê. Şûr di destê nagan yek rezinê. Ne're zed hat Ebdulmuttelib heybetê girt û dilê wî murte'ib. Na ê te dîtin heta sê roj temam ta melek bêne tewafa xas û am. Hate Ebdulmuttelib pê xweş bi te bê tekellum maye ezman û dehen. Paşê çû dît ew nûra sebî Ruhniya çavê diba pîrê xwe bî Amînê şêda diyanê şekirî Ta gihîştê wextê teslîma deyî Amînê got min di xewnê da diye Murdîe dê bint Helîma Sadiye Mekkiyan godek didane şîrî dar Da di germê da nibin godek nizar. Ey gelî cemaeta guhdara! Dibê Ebdulmuttelib dibê di wextê sihora de ez rabûm ser xwe, dibê min dî bîra Zemzemê ketibû binê kevirê Hecerul Eswed. Demek bîra kevirê Zemzem di dîwarê Mekkê de yê û bîra Zemzemê jî cihê ku Hezretî Hacîre Hezretî Îsmaîl li ku danîbû, li wê derê bîra Zemzemê derketibûyê. Ew ê ku çûne Hîcazê ew dizanin gelo mesafa wî çi qasa ye. Gere mesafa wî dûr be. Feqet gava ku Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam hat rûyê dinyayê, bîra Zemzemê ji wî cihê xwe çû ket binê kevirê Hecerul Eswed. Piştî ku Xwedayê alemê kir rukn li ser ummeta Pêxember eleyhî selatu weselam, ji ber tewafa beytê ku wê li dorê herin û werin, Rabûn ehlê Mekkê bîra Zemzemê bi kolanê, bi mislixa eger bi çi dibe di navbeyna kevirê Hecerul Eswed û bîra Zemzemê de ewa arakî dane ku ji bo yê ku ummeta Pêxember eleyhî selatu weselam di wê ortê de tewafa beytê bikin. Ke'be çû secde mibarek bû meqam. Ebdulmuttelib dibê mi dî Ke'be mibarek tev mibarekbûna xwe tev wê mezinbûna xwe secde dibû. Rukn û ban û beytê lê dikir selam. Ruknê wî, dîwarê wê, ser xaniyê wî hema bîrden deng berdû xistibûn selam dikirin, digot selam li ser te be. Ruknaha Allahu Ekber jê dihat. Dibê ji temelê beytê yanî ji asasê beytê dengê Allahu Ekber bûnê jê dihat. Hate mizgîna Muhammed es-selat. Divê mizgîn ji we re Muhammed pêxember sellallahu aleyhî we aleyhî selatu we selam hat dinyayê, ew hat deng ji temelê beytê dihat. Digot çi dibû pa digot pakî bûm ez lat û uzza û senem. Ez ji pût û senema safî bûm. Hat Ebul Qasim şehê alî elem. Bavê Qasim hat şahê alemê hat. Ez ji pût û senema pak bûm. Çok şukur ji Rebbê min re. Rast û çep xweş hate zîba Erxunûn, Mê Muhemed hat û pût bûn sernixûn, Dibê, Ebdulmutelib dibê li rastê min li çepê min hema wer xulxule ketibû dinyayê newala û çiya. Hema wer deng dihat selewata didatin, mizgîn didan hevdu, digotin, Mizgîna Muhemed ji we re bi, Muhemed hat dinyayê ez pût û senema pak bûm, bi tûm dengê Ke'ba mibarek bi wer ketibû wî çiyayê wan newalana wer deng dida. Hatin îbrîq û legen misk û gulab, Ke'be şûştin ma me heyranê tewaf. Ebdulmuttelib divê mi dîtin misîn di dest wan de bû, legan di dest wan de bû, ava gura di dest wan de bû. Hanîn Ke'bê şûştin ter temîz kirin û gotin em bi heyrana wî kesî bin eger werin vê derê tewaf bikin navê xwe Zêde bikin bi navê Hecîtiyê. Eger Miheme bi bibe Hecî Miheme, eger Hesene bibe Hecî Hecî Hesen. Yanî werhasilî xwe bi navê beytê bike bi nav. De îca dêmek heta wê çaxê Ke'be di halekî pir nebaş de bî, di halekî pir necasetê de bîyê, loma ku vana hanîn şûştin bi ava gula boyê ku bîna wî xweş bibe, boyê ku temîz bibe, loma ku gotin em bi heyrana wî kesî bin ku werin vê tewaf bikin. Ebdulmutelib dibê ez bi derkeftim ji babê Şeybezûd, dibê ez ji deriyê Şeybezûd derketim, ew jî derîkê wê ê çûne Hîcazê, eger zanibin gere bizanibin. Dibê ez ji wî derî derketim min Sefa û Merwe dîtin der sicûd. Dibê min dî Sefa û Merwa jî Hema cî de secde dibûn ji Xwedayê alemê re serê xwe didan erdê û secde dibûn. Belkî dar û ber ji feyda la yemût, caena Ehmed Resûlullahî got. Belkî hetanî ku Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam nehatibû dinyayê, dar û ber hişk bûn, şînayî bi wan nediket, pel nedigirtin. Gava ku Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam hat dinyayê, ba hevdû kirin, selewat li ser Pêxember hanîn, mizgîn dan hevdû, temamê wan şîn bûn, pel girtin, çîçek girtin, team û fêkî girtin. Hat ewazek eya mezinê Qureyş, ew çi tirs û lerz ye ey tîbi eyş. Dibê wer tirsekî mezin, wer xewfekî mezin ji mezinê Qureyşiya re çêbû, wer tirs û zelzelekî ji wan re çêbû. Rabû Ebdulmuttelib xweş hate mal. Gava ku wê tirs û zelzelê li mezinê Qureyşiya yanî li Ebdulmuttelib gava ku çêbû, dibê Ebdulmuttelib xweş hat malê. Teyrekê mazin li balê banê ceng û bal. Mêze kir ku teyrekî spiyê mezin li ser hucra Amîne hil tê û datê. Bihna Fîrdewsê ji hucra Amîne mêze kir ku bîna Cennetulfîdewsê ji hucra hat û derhêngaxt û got ya Sakîne Ebdulmuttelib xwest ku here hucra Hezretî Amîne ê ku li wê derê bûn yardimî bi Hezretî Amîne re dikirin yanî Meryeme û Asîye. Me yardimî bi Hezretî Amîne re kirine di wextê wîladeta wî de, divê avana hatin devê derî pêgirtin wî dan sekinandin. Gotin mê ana undur ne misaîdê ji te re tu meyê undur. Yanî îzna Ebdulmutelib nedan ji daxilbûna undur re. Amînê hat û ewî jê kir sual. Gava ku Xwedayê alemê xulqeta Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam kir, Amîne hat derve, Ebdulmetilib jê sual kir, Kanî ew nûra digel te ey şepar? Go, Ey başa min, ey delala min! Kanî ew nûra ku bi te re bû, ew xweşikbûna bi te re bû, ew şu'lak bi te re bû, kanî ew ya? Amînê bo wî got mewlûda mezin. Amîne ji boy Ebdulmetelib got, go, Bavo go ew mewlûda mezin bû, ew ya min way li undur daniyê. Hatifê navê Muhemed gote min, divê deng ji min re çêbû, wer deng hatî min, gotî navê wê mewlûda mezin navê wî Muhemed e. Wê di xewnê da diye nûra mibîn. Hezretî Amîne nûra mibîn di xewna xwe de diyê. Ger divê tin tu bibînê dê bibîn. Dibê bavo min di xewna xwe de dîn ku navê wê nûrê navê Muhemed bûyê. Ebdulmutelib dixwaze ku bibîne. Dibê bavo eger tu bixwazî tu bibînî tu yê bibînî. Rev di Ebdulmutelib bû dîtinê. Ebdulmutelib eger raket, eger xiyal jê re çêbû, dît şûr di destê nagehan yek reh zenê. Mêze kir ku destê wî seriya temamê desta re yê, şûr di destê wî de yê û şûrê wî bi ser temamê şûrê mexlûqê Xwedayê alemê ketiye. Ne're êzed hate Ebdulmutelib, heybetê girt û dilê wî murte'ib. Dibê wer qîrînkî, wer fîxanekî ji Ebdulmutelib re çêbû, dilê wî wer tirsiya, wer xof girt. Naête dîtin heta sê roj temam, ta melek bêne tewafê xas û am. Ebdulmutelib xwest ku wî xwediyê şûr, ewê ku destê wî seriya temamê desta re yê, şûrê wî ji temamê şûra bilindtir e ku Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam gava ku vî awayî dî, qîrîn jê çû, xof jê re çêbû, tirsiya. Rabû ser xwe bi xwe şiyar bû, xwest ku herî wî bibîne, jê re gotin nayê dîtin heta sê rojê vî gedeyê vî nûra min bîn sê rojê wî temam nebe, keskî vî gedeyî nabîne. Hetanî melaîketê Xwedayê alemê xas û am nên tewafa vî gedeyî nekin, ji mexlûqê Xwedayê alemê evî însî tewaf nakin. Gere melaîketê Xwedayê alemê Teker teker bi gişî werin jê re tewaf bibin, werin ziyaretiya wî bikin, hîna nû hûn ê herin wî gedeyî bibînin, hûn ê wî nûrê bibînin. Hatî Ebdulmuttelib pê xweş bete. Bi Ebdulmuttelib vê gotinê xweş hat. Bê tekellum maye ez manû dehem. Got wele ez jî bi kesî re xeber nadim, ji bo yê ku gava ke ez herim bi vî nûra min bîn re xeber bidim, eg ez dilê xwe rehet bikim, bi kesî re min xeber nedayê, boyê ez xweş tê pê re xeber bidim. Paşê. Çû dît ew nûra sebî. Piştî ku sê rojê wî qediya, we'edê wî qediya, çû wî nûra sebî dît. Ruhniya çavê diba pîrê xwe bî, got tu roniya çavê kalê xwe bî ya gedewo. Amînê şîr da dîhanê şekerîn. Hezretî Amîne şîr da Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam ta gehîştê wextê teslîmadeyîn. Hetanî wextê teslîmkirina dadiya Hezretî Amîne şîrê xwe da Hezretî Pêxember sellallahu aleyhî we sellem. Amînê got min di xewnê da diye. Amîne dibêjê ji Ebdulmutelib ra ew ê ku li dora dibêjê, dibê min di xewna xwe da diyê, Murdî'e dê bit Helîma Se'diye. Ew ê ku bibi Dadiya Hezretî Pêxember ê ku bibe dadiya Pêxember bibe dadiya vî gedê me ê ku şîr bide vî gedê me wê navê wî Helîma Se'diye be. Hûn bizanibin em ê vê nûra mibîn em ê vê mewlûda xwina mezin Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam yanî em ê bidin navê yek navê yekî were ku navê wî Helîma Se'diye be em ê Muhemmedê xwe teslîmê wê bikin. Min di xewna xwe de dît ku em ê bidin wê. Mekkiyan godek didane şêrî dar da di germê dane bin godek nezar Hem qebîla Sadiye di gel min û her du hatin ta Mekke telba biçûk Wê qebîla Sadiye lê bû xela Mêr û jin pêk ve cibin san mibtela. Got Helîme rojekê em çend heval bo giya û çûne nava yek newal. Hem giya jî lê hebû hem ava sar. Min giya xwar û ji avê hem vexwar. Hem hevala jî giya û av xwar. Hat ewazek ji Xudanê namîdar. Anihan biçine Mekke ey cumle jîn da mibarek bin ji mewlûda mezin. Divê qewmê Mekkiyan gedê xwe didan dadiya. Ji bo yê çi? Ji bo yê ku gede di germê de nebînin, cezaretê di halê germê de nebînin. Çimkî gedê ku di germê de yaşamîş bibe, zeîf dibin, zerîf dibin, kêmquwet dibin. Îca Mekke memleketekî pir germ e, kiribûn adet ji pêşiyê wan de, Xwedayê alemê gava gede didan wan, zemanê germ çêdibû, zemanê qewmê Se'dî bû, dihatin nava wan, wan jî gedê xwe dida, geda, gedê xwe dida wan, wan şîr dida gedê wan, wan jî zad û zexîre didan qewmê Se'dî, pê ji xwe re îdara xwe dikirin, debara xwe bi wî hawî derbas dikirin. Hem qebîla Se'diye digel bilûk. Qebîla Se'diye û digel milûkê xwe na yanî padîşahê xwe na mezinê xwe na her du hatin ta Mekke teleba biçûk. Her du dihatin Mekkê teleba geda dikirin, teleba biçûka dikirin. Yanî dihatin Mekkê ji bo yê ku ji xwe re li geda bigerin ka kî gede bide wan ji bo yê zad û zexîreyê wan pir bibe ji xwe re pê îdara xwe bikin. Wê qebîla Se'diye lê bû xela. Çimkî di nava qebîla Se'diye de xelayî bû, xela di nava wan de çêbibû. Mêr û jin pêk ve ji birsan mibtela. Mêr û jinê wan ji birçîna mibtela dibûn, diçûn halê mirinê. Eger natana nava Mekkiyana negirana, gede ji xwe re negirtana, Mekkiyana li wana li wan mêze nekirana, giştik ji birçîna dimirin, giştik diçûn halê fenayê, giştik pê mibtela bibûn bi wê xela xwe. Got Helîme rojekê em çend heval, Helîma Se'diye got em rojkî çend heval bi hevdû ketin bo giya û çûne nava yek newal. Ji boyê pincarê em bi hev ketin em çûn nava newalekî. Hem giya jî tê hebû hem ava sarin. Divê di wê newalê de giya jî hebû ava cemidî jî hebû. Min giya xwarû ji avê hem vexwar. Divê min giya. Jî badeyînê wî bixwat. Xurja mistanê ku şêr jê bixwat. Tirs û xalib bû li me em hatine mal. Got Haris ew çi hal e ye val. Min ji bay wê got wê got ey Hebîb belkî ew mewlûd ji bo me bit nesîb. Min weled bo dumre te yadê çikem Qel ji tirsa min nizanim dê çikem Nagihan min dê di xewnê dayekî Ez birim avê time robarekî Sipî û wek şîr û şêrîn şehd û wera Jê bixwe wî gote min 34 cara. Ez vexwarim bû me têr û tijî Her du mistanê di min şîr jê divî Sahîban ez dîtim û pirsîn dirêj Lê yekî tembê li min bo kes nebêj Yek kerê lager hebû lê pir kesat Haris anî taze kurtan lê nîhat Karî wan Karî wan rabû bi qesda Mekketê Bom siwar û hem li ber min bimrete Dûre dûr karî wan ê leng û leng Ker ji çûnê bû we haris ma xwe deng Gote min werda biçîm bi zehmetê Min dî gotî hate nûra dewletê Ay dê biçîne pêşê ocaxa Qureş Belkî halê me bibîtin taze eyş Min dî yek merdê tewîlê enwerî Ba serê re zû îşaret da kirî. Xeyr. Divê gava ku gotin hadê gere hûn temamê jina herin Mekkê, ji boyê mewlûda mezin hatî wê dirê, ji boyê mewlûda mezin hûn gere giş herin Mekkê, wî dengî ji wan re wergo. Hem digo xurme ew zî bade yînê wî bi xwe divê li cem wî mewlûda mezin xurme heye ew ê bide we hûn ê xurma bixwin. Xuziya bi wê pêsîrê ku ew mewlûd ji wê pêsîrê şîr bixwe xuziya bi wê pêsîrê ev denga wer dibe yî. Gava ku Helîma Se'diye dibê bi vî şeklî deng hatine wî dengî ji me re wa got, Tirs û xalib bû li me em hatine mal. Dibê tirs li me pirr bû em tirsiyan em nema di wê newalê de kanibû bisekîne me em hatin malê û wek direviyan bi qoşerak em hatin gote Haris ew çi hal e ey heval. Haris gavak Helîma dibîni ku mêze dikir ku direve di nava pîreka de direvin giştik bi hevdû ketine direvin. Haris jê re got ey Helîme ey hevala min çi hewala te yê tu pîreka mestî mezin pîreka sere tu wer direvî çi hewala te yê tu direvî jê sual kir. Helîme divê min ji bo wî got, divê min ji bo wî vê meseleyê got, yanî ez û hevalê xwe em çûn nava newalekî ji bo yê pincarê topkirinê, di wê newalê de pincar jî hebû, ava cemidî jî hebû, min pincar û ava cemidî xwar, hevalê min jî pincar û ava cemidî xwar û dengekî ji teref Xweda de hat me got hûn gere temamê jina nesekinin herin Mekkê, xurme wê bidin we, xuziya min wê pêsîrêk eger wê mewlûdê ji wan pêsîrê kîjanî şîr bixwe, xuziya min wê pêsîrêk eger pêxember jê şîr bixwe. Yanî Helîma Se'diye ji Haris re vê meseleyê giştikî got, dibê Haris jî got, Ey Hebîb, belkî ew mewlûd ji bo me bit nesîb, tu çima neçû Mekkê tu bicina, belkî ew mewlûda bibona nesîbê me, belkî Xwedayê alemê li halê me mêze bikirana, wê mewlûdê bibona qismetê me, em belkî ji xwe re pê bigeviyan, pê bişikiyana. Helîma Se'diye got, Min weled bû dumrete ya dî çi kem, way ez nizanim min lawê xwe dumrete li ku hîştî, qet ji tirsan min nizanim dê çi kem, ez nizanim ez ê çawa bikim, ez herim çawa bi çavê lawê xwe bînim, min lawê xwe di newanê de hîştiye direviya matime, tu yî ji min dibê tu çima neçûyî Mekkê. Nagihan min dî di xewnê dayekî Helîma Se'diye dibê, dibê ez wer ji xwe re rojekî sekinî bûm li derekî, dibê ez hewde bûm, wek ez raketî bûm, dibê min di xewna xwe de dî yekî hat min girt bir avêt rûbalekî. Spî û wek şîr û şîrîn şehdû wera dibê tiştekî weka şîr spî û weka hunguv şîrîn da min, dibê ji min re got gere tu ji vî tiştî 34 cara bixwî. Dibê min di wê di xewna xwe de min 34 carê xwe ji wî tiştê spî û ji hunguv şîrîntir min xwar. Dibê gava ku ez min xwar û ez ji xewa xwe rabûm ku ez têr û tije bûme. Heta her du pêsîrê min şîr jê dirijiya. Dibê gava ku ez çûm nava hevalê xwe, hevalê min a li min mêze kirin ku ez heta nuha ji birçîna dirêj dibûm, hal di min de tune bû û ana jî wey şîr ji pêsîrê min dirije, dibê li min heyret man, gotin ya Helîme ev çi hewala te yî, eger maşala tu wer bi şîr wî şîr ji pêsîrê te dirije. Dibê Helîma Se'diyê dibê min got lê yekî tembîhê li min bû kes mebêj, dibê wele yekê ji min re gotî gere tu hewala şîr rijandina xwe ji kesî re nebêjî, ez nabêjim ji bo yê çiyanî ku şîr ji pêsîrê min dirije ez nabêjim ji we re û nabêjî jî. Divê yek xerê laxer hebû lê pir kesa divê kerekî Haris û Helîme hebîyê bi sê niga bîyû hem jî pir kazax bîyê zeîf bîyê. Haris anî taze kurtan lêniyan. Haris anî palikekî nû da ser kerê laxer yanî kerê bi sê niga. Karwan rabû bi qesda Mekketê Karwan rabû qesda Mekkê kir ku herin Mekkê ji bo yê gedat xwe re top bikin. Helîme divê bûm siwar û hem li ber min dumrete. Divê min ez siwar bûm, min dumreteyê lawê xwe jî da ber xwe û me qesda Mekkê kir û em meşiyan bi karwan re em çûn. Dûre dûr karîwanê lengele. Divê em çûn û karwan li pê me nigo nigo hatin. Karwan li pê me hêdî hêdî hatin û ker ker jî çûnê bûwe Haris max û deng. Divê ker hingî ku wer zû çû Haris li pê ker di xweydanê de va. Gote min wer da biçîn bê zehmetê. Helîma Se'diye divê mişke re got, Ya heywan tu çima wer bi zehmet derî tu xwe dêşînî derî? Way karwan dûrî me mane tu çima wer zor didî xwe tu derî? Te xwe jî kuşt te Haris jî kuşt. Min dî gotî hate nûra dewletê. Xwedayê alemê ziman davêje devê kerê, ker li wan vedigere divê ya Haris ya Helîme dev ji çûndina min berdin hûn karin zû bimeşin. Deng hatî min ku nûra dewletê hatiye Mekkê em herin bigihîjin nûra dewletê. Dê biçîne pêşê ocaxa Qureyş, belkî halê me bibîtin taze eyş. Em ê herin pêşiya mezinê Qureyşiya, em ê herin nava wan bigerin, belkî vê sênikbûna min û vê zeîfbûna min û vî xweydan û zor û zebareta me bibîne, teada me bibîne, em di pêşiya miletê de herin, belkî qewmê. Mezinê Qureyşa belkê wê mewlûda mezin bigihîne me, em ji xwe re bigihîjin wê mewlûda mezin, em belkî ji xwe re pê bidebirin, bisitirin. Min di yek merdê tewîlê enwerî ba serêm remz û îşaret da kirî Ya Helîme îsre'ê mizgîn li te tu diyînê bo Mihemed xulca te axî Têzî çû ew xweş kerê naver meyan wî birayê pir jindê karê wan. Ewela min ker li betha ê nezer çav teref pêk vegiya û lale ter. Karê wan danê li çayê tîbê eyş Jin hemî geriyan li eşrafê Qureyş Got Ebdulmuttelib xweş amînê Nêdivîtin bo Muhammed dayînê Qale hazel emru minu qed beda Hate goşê min ji hatime nîda Sefweturrehmanê xeyril murselîn Nîne ez xeyrê Helîme wî din Hatine nek amîne jin basrûr Her çî zanî ax ew yetîme çûye dûr. Ey xwe ji ew zîba yetîmê şîrê xwe Her du alem jêrê ferman ser bi ser. Ey xwe ji ew zîba yetîmê şîrê çû Nûrê her du alem tu. Ey Helîme hilgiran pakîzan Dewleta baqîye daîm bo te hat. Hat Helîme got Ebdulmuttelîb Halê salê halê qehta murteîb Hatime bo yek bi ser ez bindeyîn. Ger li nik te wî hebî ni'mel emîn. Erê wele. Helîme dibê min dî zilamekî mez dirêjê wa dirêjê û parlaq li ser riya me sekinandî bû, dibê serê wî tew xuya nedikir ancax mere wa xwe xwar bikiranayî serê wî nedihat dîtin, dibê min dîtina dî bi serê xwe îşaret da kerê me. Û hem jî got, Ya Helîme îsri'ê mizgîn li te. Got, Ya Helîme zû bike mizgîn ji te re. Tu bûyî dadiya Hezretî Pêxember xweziya min bi dilê te. Ew merivê mezin li ser riya wan sekinî bû, bi serê xwe îşaret da kerê û ji Helîma Se'dê re jî got, Mizgîn ji te re zû bike xweziya min bi te eger tu bûyî dadiya Hezretî Pêxember sellallahu aleyhî wesellem. Gava. Wî merivê dirêj bi vî şeklî xeber da bi ji wan re van tekelluma kir, Têdî çû ew xweş kerê laxermeyan, kerê bi sê niga daha zû çû, daha bi bi ecele çû, wî berayî bir ji hindî karê wan pir çû ji karwan bihirî tew daha karwan dûr û dûr ma. Ewela min dî ker li betha ê nezer. Helîme divê ewilî min dî ker Li cîkî rût bû bê çêre bû. Di vê gava ku vî dengî hat me û ji me re wa got, Kerê li erdê mêze kir û me li erdê mêze kir çar teref pêkve giya û lale ter. Çar terefê me giyayî şînayî. Kerê bi sê niga li viyalî wiyalî devê xwe avêt çêra xwe xwar û û bi rê de tîzik li xwe xist û meşiya û çû û ez û Dimrete lê swarin û Haris jî li pê me yî li pê kerê yî tê em di rê de derin. Neyse divê karî wan danî li çiyayê Tîbê Eyş, divê em çûn li çiyayê Tîbê Eyşê me danî, karwan jî hatin, me tev hevdû li wê dirê danî, em giştik gihîştin hevdû, em li hevdû kom bûn, jin hemî geriyan li eşrafê Qureyş, divê jinê me yanî pîrek qismî rabûn li nava mezinê Qureyşiya geriyan, yanî bîla teşbîh weka hinek. Weka aşiqê me yê nuha ku derin li ber gundekî kîja darekî siya wî xweş bi, kîja mêrg û kehnîkî ava wî cemidî bi li ser wê derê datînin zilamê wan li ber çadirê wan û konê wan û mala wan dimîne. Pîrekê wan darê xwe elbê xwe digirin bi nava gund dikevin ji xwe re li qismetê xwe digerin qismetê wan çi be top dikin tînin tev hevdû dixwin. Eyn bi vê teşbîhê zilamê wan li hinda eşyayê wan dimîne û pîrekê wan dirin nava eşrefê Qureyşiya digerin li geda. Gote Ebdulmuttelib xweş Amînê. Ebdulmuttelib ji Amîne re xweş got. Nê divîtin bo Muhemed dayînê, go ya Amîna min qet kesê nehatî Muhemed nexwestî negotî gedê xwe bidin me. Amîne dibê wele bavo kesî nehatî nexwestî kes nehatiyê. Qale, Ebdulmutelib dibê hazel emru mînhu qed beda. Dibê vî emrê hanê, vî emrê dadîtiyê ku bû qeîde di dinyayê de qewmê Mekkî gedê xwe didin dadiya, ji boyê xatirê Muhemed bû Xwedayê alemê di dinyayê de da îcad kirin. Hate goşê min ji hatif ev nîda. Divê deng hatî min gotiyê, Sefweturrehmanî xeyrul-murselîn. Ev ya Sefweturrehman e. Ev ya dostê Xwedayê alemê yê. Xeyrtirê, baştirê temamê mursela yê. Çiqas pêxemberê Xwedî ummet hebûne ev ya baştirê temama yê. Nîne ez xeyrê Helîme wî deyîn. Eynî wî zatî wî şexsî gotî, Ji xeyrê Helîme pêvetir min nedin kesê, ew dadiya min e, ancax ez şîrê wî bixwim. Ha, hatine nik Amîne jin ba Surûr. Divê başlemîş kirin pîrek hinik bi hinik teko teko hatin inda Hezretî Amîne gede jê xwestin. Herçî zanî ew yetîm e çûye dûr. Kîjanî ku dizane dipirsi ku Hezretî Muhemed yetîm e bavî wî tune yê, jê dûr dikevin, jê fire dikevin, keskî nabêje ka bidime. Ey xweş ew zîba yetîmê şîrê xur. Dibê deng wî dengî dibêje xweziya min bi wî pîrekê eger Muhemed pêxember sellelahu aleyhî weselem ku şîrê wê bixwe her du alem jê rê ferman ser bi sur. Her du dinya jê re dibe yek, ha di dinyayê de bî, ha di axretê de bî. Bi tûm di halê sefwetê de yê, di halê rehmetê de yî, di halê mexfîretê de yî. Yanî ha dinya wê, ha axreta wê sade wekî ku di cennetê de be. Ey xweş ew zîba yetîmê şîrê çû. Dîsa ew denga dibêje xweziya min bi wê pêsîrê eger şîrê wî di qirika pêxember de çûbe. Nûra her du alem ez ruxsarî tu. Wê nûra Xwedayê alemê di wecê wê pîrekê de, di wecê wê hurmê de wê xuya bike, her kes zanibe ku viya dadiya pêxember e, pêxember eleyhî selatu weselam ku şîrê viya xwariye ê belî. Ey Helîme hilgire an pakîzat, deng têyê, dibê ey Helîme here zû bigihîjî wiya wiya hilgire, dewleta baqîye daîm bo te hat, ew dewleta baqîyê ji boyê te hatiyê. Ew ji bo te hatiyî ku tu şîrê xwe bigî ew şîrê te bixwe. Dewleta baqiyê daîmî ye, qet'îyen hukmê wî û şerîeta wî tiştê ku wî gotibe daha îbtal nabe. Dinyayê li ser gotinê wî li ser qewlê wî wê soniya dinyayê bê wê do dinya li ser şerîeta wî bê qedandin. Şerîet ji şerîeta wî mestir, ji gotinê wî mestir daha pêxemberekî din ê nayê dinyayê. Ya Helîme herê wê dewleta baqiyê ji boyê te hatî her wê dewleta baqî hilgirê ji boyê te yî here bigire xwe. Hat Helîme got Ebdulmuttelib. Helîme hat ji Ebdulmuttelib re got go gelekî watino gere li cem te hebe tê bidî min nedî min. Halê salê halê qehta Muttelib. Ebdulmuttelib rabû ji wan sual kir go hûn çima wer feqîr in, hûn çima wer tazîn in, çima kirê we bi sêr nida? Yanî nuqsaniya halê wan jê soal kir. Helîma Se'diye got, Ya Ebdulmutelib, hatime bo yek piser ez bin de yim. Ez hatime cem te, eger ger li te wî hebe nî'mel emîn. Eger nî'mel emîn cem te heye bide min, ez bibim herim. Eger nî'mel emîn yanî ku Muhammed pêxember eleyhî selatu weselam cem te heye bide min ez bibim herim. Eger ne cem te ye, Ji mir bibêje li cem min e ya ez nadim te ya ne li cem min e boy ez xwe re herim. Ez natime cem te tu halê feqîriya min û halê sala me halê hal û zemanê me bipirsî çima em di vî halî de ne ji boyê viya wî ez natime cem te. Ez hatime cem te eger gedê te yî tu bidî min ez bibim xwedî bikim şîrê xwe bidimê û tu jî zad û zexîre bide min. Ez ji boyê viya wî hatime cem te. Yana nebêje ez xwe re vay didim rê derim. Got Ebdulmuttelib name çi ye? Got navê min Helîma Se'dî ye. Got Ebdulmuttelib xweş mehdî tu hem bi hîlm û hem bi husn û se'dî tu. Wêlinik min nûrê çeşmê qûtî can Mîslê wî nabûne nabin der zeman Lê yetîme du rebê mîslê me Ez cihê babî me gerdê tu bibey. Got Ebdulmuttelib da ez biçim bêjim ez zewcê xwe pirsê pê bikim. Hate gota har zewcê Bexîtab ya Helîme wey hekê wî da cewab. Dê çikey tu ba yetîmê bê pider Ya Helîme damina sebrê biker Hatê çûnê karî wanê kir cihêz Axir dî Haris rûnikê wî bûne rêz. Haris gotî ez dê bînim tu xwedek. Got heqê dê biçim ez bê biçim. Got hanê bîne wî tîflê yetîm. Qed tewekkelna alellahil kerîm. Divê Ebdulmuttelib jê sual kir, got navê te çi ye? Got navê min Helîma Se'dî ye. A Ebdulmuttelib got eh, ewa ku me ji xwe re di xewna xwe de didît, ewa xiyal ji me re çêdibû, deng dihat me, digotin gere hûn vî gedê xwe bidin yekî were ku navê wê Helîme be, û ew jî Se'dî be û husn û cemala wî, eşkalê wî wê bi vî şeklî be, Eh, wê li nik min nûrê çeşmê qûtî car, mîslê wî nabûne nabin der zeman, nûra çava, quweta cana, li cem min e ya Helîma Se'diye, ew tiştê ki me diyî jî tu yê, wele vay li cem min e û Xwedayê alemê wê bike nesîbê te û ez ê bidim te. Ema lê yetîme durre bê mîslê me heyha, tu bizanibe bavê wî wefat kiriye, bavê wî tune yê, ez cihê babî me ger tê tu bibî. Eger tu wî bibî, ez ê bi şûna bavê wî de li te mêze bikim, ez ê jê re bavîtiyê bikim. Yanî ez ê zad û zexîre bidim te, ez ê li te mêze bikim. Gote Ebdulmuttelib da ez biçim? Helîma Se'dê got ya Ebdulmuttelib de bisekine ez ê herim hera, bêjime zewcê xwe pirsê pê bikim. Ez herim van gotinê tu ji min re dibêjî ez herim ji zilamê xwe re bibêjim, eger qayîl bû ez ê werim bibim, eger qayîl nebû ez ê bê îzna zilamê xwe ez ê çawa bêm bigirim û herim. Hate gote Haris ey zîba xîtab, ey Haris, got ew gotinê ki bi re de ji me re dihat kirin, ew tiştê ki xeyal ji me re çêdibû me di xewna xwe de didît û ker ji me re digot nûra dewletê yê hatiyê Mekkê em gere herin û deng tevî ewilî hatibû me digot nûra dewletê hatî wira herin ew ê xurme bidin we netîce van tiştê ku yanî me didîtin ez rastî wî mewlûdê ez hatime tu ji min re dibêjî çi ez bînim neynim ema yetîme ha ya ya Helîme weyhekê wî da cewab wî cewaba Helîma Se'diye da demek got tu gere nerî neynî. Dê çi ke tu ba yetîmê bê pider, madema tu yetîm kî bêbav î, tu wî yetîmê bêbav çer bikî? Ya Helîme da mena sebrê bike. Dîsa jê re got ya Helîme hela sebra Xweda bike. Hela ka wekî din bi dest mekevin ji xwe baş o bi dest me nekeve em ê herin wî bigirin û herin. Hate çûnê karîwarê kir cihêz. Divê gava ku karwan tevdîra xwe kirin, bar marê xwe hazir kirin, bar kirin ku wê bimeşin herin, dîte Haris ruhnekî wî bûne rêz. Haris ewal Helîme meze kir ku hêsir ji çavê Helîma Se'diye rêz bûye. Haris gotî ez dê bînim tû xwe de. Got ez ê herim vî gedê yetîm bînim, tû wî xwedî kî. Got tu heqê dê biçim ez bê biçim. Yanî heqê çûndin û hatin, heqê xwarin vexwarin. Netîce yanî çi? Xizmet û lazimiya vî yetîmî hebe, tu yê bikî, eleqdara min pê tune, ez îlgiliyê vî yetîmî û hanîna viyan ime. Gotî hanî bîne wî tîflê yetîm. Got here wî tîflê yetîm bîne. Qed tewekkelna elellahîl kerîm. Tewekeliya xwe em ê bidin ser Xweda. Hela Xwedayê alemê ka vî yetîmî rastî me haniyê em ê bibin xwedî bikin. Hela ka Xwedayê alemê soniya me çawa tîne. Xweş vegeriya paşê Ebdulmuttelib. Piştî ku Haris ji Helîme re ewha got. Helîme xweş vegeriya hinda Ebdulmutelib. Ebdulmutelib got, Ya Helîme xêrê tu hatî, hatime durdane ê te ey muhib, ey dostê Xweda, ey hizkîriyê Xweda, ez hatime tornê te dibêjim. Wê çaxê Ebdulmutelib dibê dê biçîne pêşê da ê Amînê. Got em herin hinda diya wî ya Amîne jî. Helîma Se'diye Ebdulmutelib radibin derin hinda Hezretî Amîne. Helîme dibê min ku dî ew husn û dîdara şêrîn e. Dibê gava ku min Amîne dî husn û dîdarekî xweş li serê, suhbetekî xweş li serê, yek deqekî, yek saniyekî divê min bê we'z û nesîhet min nehîşt. Yek reqem xalî nemam ez muhbetê. Divê ez yek deqekî ji muhbeta wê têr nebûm. Qet'îyen yek deqekî min bê we'z û nesîhet û kelîmeyê xweş min nehîşt. Bûme yesîrê ewî wê saetê. Ez di wê saetê de bûm hêsîrê wê. Min dixwest ku ez cariye olarak li ber destê wê bixebitim û ew ji we xanim û we xatûna di cihê xwe de rûnî ke. Ez eqwasa bûm xizmekarê wê, ez eqwas bûm xizmet hizkiriyê wê. Xweş dema hilgirtî kanî bêhed gelek, nûra xendeq lahiqê çerxa felek. Gava ku Hezretî Amîne Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam dide ber sînga xwe, dide ber pozê xwe bîn dike, Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam ji Hezretî Pêxember gurzê nûrê ber bi asîmana difire, gurzê nûrê ber bi asîmana şu'le dide, pêtî dide weka Lokuz û lambayê ku tu vêxînî çawa di şeva te'rî de belû dike, wer di wê saetê di wê deqê de Xwedayê alemê wer nûr wer ji Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam îşaret da derxistin kî her kesê fehm kir ku viya nebîkî pir mu'teber e, pêxemberekî pir mezin e, eger loma vî keşf û kerematê mezin ji vî di vî gelî de heye ku stûnê nûrê ber bi asîmana difire derin. Bû seda min her du çavê enwerî Xweş mijî ba her du lêvê şekerî Rast be xwar û dev neda te biyê çepê Hîç te ji bo bimire te bî lama Xwedê Wextê çûnê hate Ebdulmuttelîb dame zad û tişt û min got ya Muheb. Min besem got degê nûrî cemal dewlemendêm dê çikim ba tişt û mal. Xwestî xatir min ji ceddê Amîne Amîne hilgirt û ew nazik kene. Dav û ber bêhna xwe ronik bûne çek. Ax wa Muhammed tu biçî ez dê çi kim. Dûriya te sot qelbê Amîne Lê çi kem ev şixul ne destê min e Ey hebîbê min Muhammed ey delal Bêje dar û hinkî barîn bo te al. Tu bike ferwar û da sebr û sukûn Bo me bitin werne can û dil me çûn Tu emanetê xwe dabî ey cîger Ey Helîme fî emanîllah bibe Bir Helîme bû xew duwayekî. Ey xweşa bi daniye Se'dê Helîm. Belê. Di vê gava ku Hezretî Amîne Hezretî Pêxember da ber sînga xwe û pozê xwe da ser da ber bîna xwe, divê ustûnê nûrê ji Hezretî Pêxember eleyhî selatu weselam ber bi feleka ber bi asîmana çû. Wê çaxê di hemêza Hezretî Amîne de bûye Hezretî Pêxember. Helîma Se'diye li qarşî wan disekine, bû seda min her du çavê enwerî, xweş mijî ba her du lêvê şekerî. Helîma Se'diye yanî berê elamet bûye ji wan re hatî gotin, gotî wê Hezretî Pêxember bi her pêsîrê wê nemije. Bi pêsîra kê bimije ew dadiya wî. Gavak Helîma Se'diye pêsîrê xwe derdixe rê çavê Pêxember dide eleyhîsselatu weselam. Hezretî Pêxember xwe davêje Helîm hemêza Helîma Se'diye bi pêsîrê wê dibir û xweş pê dimije. Rast vexwar dev neda tediyê çepê. Divê pêsîra rastê vedixwe, pêsîra çepê naxwe. Hîştê ji bo dumrete bi îlhama Xwedê, bi îlhama Rebbê alemê, Xwedayê alemê li jêr dide zahirkirin, Ya Muhammed pêsîra rastê ê te yî ji te re helal e tê bixwî, ê çepê hevalê te hê yanî birayê te yê şîr heye, dumrete yî navî wî, tê pêsîra çepê ji wî re bêrî, loma bi îlhama Rebbê alemê pêsîra çepê ji dumrete re dimîne. Helîma Se'diye divê wextê çûnê hatî Ebdulmuttelib, divê wextê em bi hev ketin, eger em ketin rê em herin, divê Ebdulmuttelib hat, da me zad û tişt û min got ya Muhib. Divê hanî zad, zexîre, tişt mişt da min, divê min got ya dostê Xweda, ya hizkiyê Xweda, min bes e ev godegê nûrîn cemal, besî min e ev gedê ku te sade ji nûra Xwedayê alemê tu didî min, ev gede besî min e. Dewlemend im, dê çi kim bi tişt û mal? Ez dewletî bûme, ez ê bi tişt, ez ê bi mal, ez ê bi xwarinê daha çer bikim. Ev gedê ku sade ji nûra Xwedayê alemê tu didî min, besî min e di dinya min de. Ji axireta min re jî kafî ye, ji dinya min re jî kafî ye. Ya Ebdulmutelib, îhtîyaciya min daha bi mal û tiştê dinyayê nema. Xwestî xatir min ji ceddê Amîne, Helîma Se'ediye dibê, dibê min xatir ji Ebdulmutelib xwest û em bi hev ketin, ez û Amîne em hatin hebkî, Amîne hilgirt û ew nazik tene, dibê Ebdulmutelib ma, ez û Amîne em wa hebkî bi hevdû re meşiyan, dar û ber bihna xwe ruhinik bûne çem. Helîma Se'ediye dibê Hezretî Amîne dîsa Hezretî Pêxember da ber sînga xwe hêsrê çavê wê weka çem li ser sûpetê wê herikîn. Go wa Muhammed tu biçî ez dê çi kem? Go ya Muhammedê min tu herî ez ê çi bikim? Dûriya te suhtê qelbê Amîne, dûrbûna te ku tu ji min dûr dikevî ew ê qelbê min bişewitînê. Lê çi kem ev şixul ne bi destê min e ya Muhammedê min, ev îşê hanê, ev şixulê hanê ne bi destê min e. Eger bi destê min bûna min ê men'e bikirana. Ne min te dida dadiya ne bira kesê gedê xwe bidana dadiya.